جسدما بردوامیە ناکۆکیên دەمدرێژ ناڤەرا tevdem û Ankesê de û ji ber koneyek ji her du rêkeftinên Hewlêrê hatin cîbcîkirin, êdî welatiyên Kurd bi gomana ji bihîstina her nûçeyek nêzîkbûnê di navbera her du çarçoveyên Kurd de. Di demên dawî de civînên lêvegera siyasî bi erênî û encam derbas dibûn. Lêhîn pirsek bi goman di kolana Kurdî de dimîne, gelo çi guhertin vê carê çêbûye da ku her du alî rêkeftina dihokê cîbecî bikin û çi sedem hene dikarin nehêlin her aliyek dîsa rêkeftinê wek xwe bixwîne û xalên ku li ser erê dikin bimînin diyar û nebin ciyê nakokiyan ango bahane ji bo nakokiyan. Em yek jî endamekî êk ev sîstema esasiya mercayî hazir kiriye yek jî em bûn dêdan me hazir kir em grupek neh kes bûn. Ji bo wê jî civîna me mercayî hatî çêkirin rojekî kamil çêbû. Hemî tarafa xal bi xal nîqaş kir û gûrê qenaeta xwe erê kir. A eger ji vir û hala tiştê din cuda derkeve ew haydê şexs. Tiştê balkêş di civînên lêvegerê de ku biyaneka siyasî peyda bûye li ba hemû aliyan dihêle ku civînên lêvegerê encam bidin. Ev yek gelo wê berdewam be ta ku hemû xalên dihokê bêne cîbcîkirin nediyar e. حتى انها ملا مسكريه وبو اكيد هيا اف ركفتن قلق جهات هنا وجي نرازينا رجيما بعث نرازيه رجيما تركوي نرازي بيد وبالتالي وي هناك ضغوطات هبن لكن بهوريا مدى او اراده سياسي جمت افكار سياسي بحمه بارتي خو بحمه هزي خو دفي قاسي في مسؤوليه بن اجبر ولوجي ادبيجم حتى انها او احساس الجماعه هيا جو اف ركفتن بجيب Hevdem divê mijarê de ji mafê her welatiyekî ku bipirse çi garantî heye da ku rêkeftin di navbera her du aliyan de herê serî, fişara navdewletiya ango hestek ji berpirsiyariyê ye derbarê giringiya yekrêziya Kurd paşî êrişên tund li ser herêmên Kurdî. Ez dibêjim ittifaq yani hacetek Kurdî daxilî her wiha jî hacetek iqlîmî û hacetek dewlî jî. Herî giring di nav wê nade li cem me ew haceta me yî wek Kurd. Em bi vê ittifaqê nikaribin bibin serî em xeteriyek mezin tînin ser miletê xwe. Diyar e ku hemû aliyên Kurd lêvegera siyasî de dizanin baş wê çawa civînê xwe birêve bibin dema ku dixwazin ji nerîn û xalên hevbeş dest pê dikin û nakokî û cudahiyên di nerînan de dihêlin ji diyalog û geftugoyan re. Ê dibe ku baş bizanibin vê carê wê baweriya civakê bi wan nemîne eger ku ber û rêkeftinekê neçin. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.